Belê temaşevanên ji me gote Mîrîcana fîlma Mêrdînê ya navneteweyî dest pê kir. Gelek hunermend û lîstikvanên navdar niha li wê derê ne. Hevalê me Bilal Akyildirim jî niha li Mîhrîcanê ye. Em ê di derbarê belê rojên Sînemardînê de agahiyan ji hevalê xwe bistînin. Bilal qiwet be niha ez bawerim mêvanê te jî li ba te ne. Kerem bikin. Belê, îsal nehemîn mîhrîcana Festîvala Fîlman ya Mêrdînê du bi galeyekê dest pê kir. Li vira gelek fîlên wê seranserê heşt rojan bên pêşandin du bi galayê vê çalakiya rengîn dest pê kir. Niha du hev mêvanê me digel min in. Em dixwazin bi mêvanê me derbarê mijarê de sohbetekê bikin. Mêvanê me yê ewil Dîcle Amak koordînatorê vê festîvalê ye û mêvanê me yê duyem jî Kekê Adil Abdurrahman ew jî midûrê Daîreya Sînemaya Duhokê ye. Em pêşiyê dixwazin Kekê Dîcle re sohbet bikin. Kekê Dîcle hûn dikarin nik derbarê vê mîhrîcanê de agahiyan bidin. Ev mîhrîcan cara çendemîn e tê lidarxistin, îsal çend heb fîlm beşdar dibin. Hûn dixwazin çi bêjin û çend roja dewam bike? Mîhrîcana me a nehemîn e. Di vê mîhrîcanê de 31 fîlmê metrajê dirêj, 18 heb fîlmê qut, 11 heb jî kê belgesel wê bên lîskandin li hundirê heşt roja de. Festîvala me îsal tema wê Ronahiya Mêrdînê ye. Belê çi ye ev Ronahiya Mêrdînê? Ronahiyeke taybet e. Ronahiya Mêrdînê ronahîkî taybet e çimku fîlmên ku li nava Mêrdînê tên kişandin bi çira Mêrdînê feyde dibînin. Ne ne çira bi ne ew bi feyde nabînin ne ta ronahiya Mêrdînê bi feyde nabînin. Yana ji bo wan fîlmciya perak pir mezin e çimku wan işixê mezin, wan ampûlê mezin deynin. Bela wê me îsal navê ewa festîvala me Ronahiya Mêrdînê ye. Belê. Yek jî di nav festîvalê we de tabî kuncikên em bêjin taybet jî henin. Mesela çîrokên vêşarî mesela dibêjin. We çima tiştekî wiha çêkir? Hûn dixwazin bi vêya peyamek, mesajek çawa bidin? He, çîrokên veşartî tiştik were ye. Çimku çaxa ku me nû dest bi vê Mihrîcanê kir, ne sînama me hebû ne tiştik hebû. Bela wê me got çîrokê wendayî. Em diçûn mekîna me a metrajên dirêj li dû pîqabê bû. Em mehel mehel sikak sikak em digeriyan. Me ji xelkê re axaftin dida. Gelek kes ji kêşmer digot sînama li Mêrdînê tê hûn we çawa hûn Mihrîcanê çêdikin. Bela wê me navê kirî çîrokê wendayî. Yek ji ez benî gelek hunermendên navdar, sînemakarên navdar beşdar dibin û ji gelek welatan in dixwazin hinekî derbarê vê de jagahiya bidin. Çend hew welatan kes beşdar dibin, çiqas sînemavanên Kurd nav van de in, ji Kurdistana Iraqê çend hev in, hinekî jî kesên ku beşdar dibin. Duh ku em dizanin Hîşam Zeman fîlma wî ya hat pêşandan serê ewilê. Ji nava nakê Mîhrîcana me ji Kurdistana Iraqê, ji Îranê, berî van sala ji Sûrî, car de ji Iraqê me gelek mîhrîcan çêkir li vê derê. Ji Iraqê îsal Hîşam Zeman do me fîlmê wî rê da, navê fîlmê wî berî ku berf bibare. Fîlm gelek xweş bû. Bela wê jî borê em pê kêfxweş bûn çimku ji Kurdistana me ji me re fîlm tên, em dişînin wê derê fîlma mîhrîcana wê derê. Bela wê yanî werê Zehf xweş dibi ji bo me. Ji Îranê mesela kurmancê me yê Îranê, sînemayê Îranê dema berê mesela Macîd Macîdî dawiyê derhenêrê dema hespên serxweş Bahman Gobadî beşdarî mîhrîcana me bûn. Yanî hêdî hêdî em xwe mezin dikin. Em ji we re gelek sipas dikin. Belê bi rastî li Mêrdînê wê heşt roja ev mîrîcana fîlman wê dewam bike. Em dixwazin derbazî mêvanê xwe yên duyem bibin. Kekê Adîl, kê ku kerem bikin. Hûn jî wek em bêjin serkarê midûrê sînemaya Duhokê hûn eva cara çendemîn e beşdarî vira dibin û rengekî çawa ye festîvala Mêrdînê? Belê spas bo hewa destpêkê. Helbet ez par jî hatibûme Vîstevala Mêrdînê. Peywendiyên me peywendiyên xurt in. Îsal jî ez hatim. Vîstevala Mêrdînê vîstevaleke feqîr e ez şêm bêjim. Ji ber ku ji aliyê nîşandana filma ve ji ber ku ev sala bi tenê heye Sîna Mêrdîn, Sînema Mêrdîn ev sala bi tenê heye. Bel û dîsa ez dibêjim di aliyê perey jî de hind perê we nîne meselen ku tu bi şey bernamekê baş ê fîstavalê çêkeyî lê Mêrdînî şay bi navê xwe û bi tarîxa xwe xwe zengîn bike. Yanî navê wê û tarîxa wê û ev dîzayna û ev tiştê em dibînîn û xelkê rêkxerên vîstavalê, vîstavala zengîn kirî ji ber hindê jî sînemakar ji hemû aliya ve tên qesta Mêrdînê dikin û vîstavala Mêrdînê dikin. Çend heb fîlmên Başûr îsal di vir de nin, hûn dixwazin ewilî çi bikin? Yanî em bêjin sînemakarên Kurd bînin ban hev din, nasandina wana çêbikin. Hûn derbarê vê de ji bi kurtasî dikarin agahiya bidin? Belê li Vîstavala Mêrdînê min film dîtin. Yanî keyfa min gelek hat ku du filmên herî mezin û derênerên herî mezin ên li Herêma Kurdistanê li Vîstavala Mêrdînê ji wan e filmê Hîşam Zeman û filmê Huner Selîm jî li vir e. Dîsa filmê Celal Seîd Pena ku yekê ji projeyên dayra me. Sê çar filmê Hewlêrê min dîtîne, filmê Balîsan e, filmê Qîqo ye, filmê Orkodiyon e, filmê Aso Hacî, filmekê herî baş e ser Lalişa Noranî. Ev hemî di Herêma Kurdistanê ne, beşdarê Fîstîvala Mêrdînê ne. Belê, li Herêma Kurdistanê jî karê sînemayê ez dibêjim zêdetir pêş de diçe. Mesela hûn salê çiqas fîlman çêdikin, mijarê wan piranî li ser çi ne? Ez dixwazim vêya ji li we pirs bikim. Belê, te ev sala da qeyrana budcê me heye li Herêma Kurdistanê hemiyê lê salane beriya niha û înşala piştî budce pesend bibîtin yanî 10 film heta 12 filmên dirêj ez dibêjim li Herêma Kurdistanê çêdibin ji bilî kurte filma û filmên dîkomentarî û yê heta animation jî çêdibin. Belê. Birêz Adîl Abdurrahman em ji we re jî gelekî spas dikim. Ez ez hez dikim carê ez qala fîstavala me bikim. Fîstavala me fîstavala Duhokê jî li nehî neh ew fîstavala me di dest pê ketin. Helbet fîstavala me fîstavaleka neteweyî armancên me yên serekî em sînemakarên Kurd hemiya li defê ku du kom bikin li Duhokê ku du binyasîn û dora armanca di jî em fîstavala Duhokê bikeyne dergehek bo nasandina Herêma Kurdistanê Kurdistanê bo xelkê derve. Em ji ber gelek spas dikim. Belê Festîvala Mêrdînê bo cara nehemîn dest pê kir hetanî şeşê Hezîranê pûşberê jî wê dewam bike. Hizkerên sînemayê dikarin bên û vira fîlmên ji hev cudatir û ji hev xweşiktir temaşe bikin. Niha jî derbarê galaya fîlmê de me vetereyek ji bo we amade kiribû. Em bi hev re vetereya xwe temaşe bikin. Wekî her sal îsal jî li Mêrdînê rojên Sînemardînê dest pê kir. Gelek hunermend lîstîkvan beşdarî mîhrîcanê bûn. Di mîhrîcanê de fîlmên cûr bi cûr tên nasandin. Hevşaredarê Mêrdînê Ahmet Türkçî beşdarî mîhrîcanê bû. Ya rastî em dixwazin Di herema em tê de jiyana xwe dikin di nava hemû çandiya de, hemû ola de, di hemû baweriya de biratiyak û baweriyak çêbibe. Tirk di axaftina xwe de behsa çand û hunerê kir. Ji aliyê çandiyê, ji aliyê sînema û ji aliyê din xebatek wek jiyana gel bidin naskirin, em zanin ki ji bo aşîtiyê jî ji bo biratiyê jî gelekî fayda wê kara wê çêbibe. Gelê Mêrdînê ji Mêhrîcanê kêfxweş man. Festîvalê jî li gol Mêrdînê hatiye çêkirin gelek tiştekî qenc çêbûye ji bo sanatê gelek baş bûye. Wextê ku însana bêne hevdû cihekî hal û hevdû bibînin fikrê însana degîşt bê. Di mîhrîcanê de stran hatin gotin û govend hatin girtin. Berê temaşewan ji Mîhrîcana Fîlma Mêrdînê ya Navneteweyê em dîsa bi bêr bixin di derbar vê mîhrîcanê de ev cara nehemîn e tê dê were lidarxistin. 31 fîlmên dirêj, 18 kurte fîlm û 11 jî belgefîlm dê werin pêşandin û mîhrîcan dê heşt roj dewam bike. Nûçegihanê me jî ji bajarê qedîm di derbar Mêrdînê di derbarê mîhrîcanê de agahiyan bi me re parve.